Hejmarek endamên DAIŞ'ê ne ku ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve hatine girtin. Li gorî Hêzên Sûriya Demokratîk, bi kêmanî hejmara wan 60 kes e û armanca wan ew bûye ku di bêhnvedanên serê salê de kiryarên terorîstî bikin. Roja 29ê Kanûnê, Hesedê operasyoneke hevbeş li gel hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê bo paqijkirina şaneyên razayê yên wê rêkxistinê li Qamişloya Rojavayê Kurdistanê û bajarê Tel Hemîs dest pê kir. Piraniya kesên ku hatine girtin beşdar bûne di encamdana çalakiyan de ji bo DAIŞ'ê. Me ev operasyon ji ber çend sedem û palneran dest pê kir. Yek ji sedeman ew pêzanînên hewalgêrî bûn ku bi dest Hêzên Sûriya Demokrat gihiştin. Bi me hate ragihandin ku di bihênvedana sala nû de egerên hêrişa terorîstî ji aliyê endamên rêxirawa terorîst ya DAIŞ ve heye, bi taybet jî li Qamişlo, Hesekê û yên din jî. Ev operasyona Hesedê di demekî de ye ku çekdarên DAIŞ'ê di çend heftiya borî de dest bi êrişên xwe bo ser bargeh û serbazên Hesedê û welatiyan kirine. Êrişa dawî ya DAIŞ'ê roja Duşemiyê 26ê Kanûna Yekem ya sala borî bo ser girtîgehekê li bajarê Reqayê bû ku di encamê de şeş endamên wê hêza Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê hatin şehîdkirin. Em ê li vî welatî ti aloziyan qebûl nekin. Çi dibe bila bibe, kî dibe bila bibe, em ê li hemberî wan rawestin herî çiqas nêzî me be jî. Em ê li hemberî hemû kesên ku li welêt aloziyan derdixin û alîkariya DAIŞ'ê dikin bisekinin. Roja Înê katûşeyek avêtine zeviya gazê ya El Teym û di encamê de deh karmendên wê jiyana xwe ji dest dan. Tevî ku heta niha çi aliyekî berpirsyartiya xwe li hemberî êrişê nîşan nedaye, lê guman li ser vê yekê heye ku DAIŞ'ê ew êriş kiribe.